Yekem serdana piştî ku postê Serokkomariya Îslamiya Îranê wergirtiye hem ji bo Iraqê hem jî ji bo Hewlêrê girîngiya Hewlêrê û Herêma Kurdistanê bi taybetî jî di nava navçeyê de yekalîkirina gelek pirsan de çim weke alîkarî çi jî wergirtina alîkariyan ji bo rûbirûbûna gelek mijaran. Vê mijarê gel Doktor Mihemed Îhsan şirovekarê siyasî û siyasetvan behs kîn. Doktor tu gelek bi xêr hatî. Xêr dabî bira ser çav. Berî nûke jî min behs kir rojek nîne berpirsekê pile bilind serokê welatekî wezîrekê derve bergiriyê serdana Hewlêrê neket yanê cihê wê gelek diyar e ya herî dawiyê jî serokkomarê Îranê ev rûke li Hewlêrê girîngiyê nîşan did yan jî tiştekî asayî ye divêt yanê Hewlêr wekî Bexdayê. Pêşekî zor zor spas. Rastî Hewlêr evro Sengek e, binaxeyekî esasî ye li her ziyareteka diplomasî bête kirinê bo Iraqê. Yanî bû tearuf. Gelek cara zirûriyet niye ha. Yanî diplomatically zirûriyet niye kabrayek bête Bexda bêt îlle bête Hevlêrê. Bes ê bî tearuf û ji bi taybet ziyareta Axayê Pizîşkanî xuştêkî muhîm e bête Hevlêrê ji ber sengekî barekî giran li îtîfaqiyetê emnî di navbeyna Bexda û Tehranê de sengê wê esasî dikevte ser Hevlêrê. Yanî em ziyareta bû çûna min rast e ziyaretekî înwanê wê serekî iqtisadî ye bes mezmûnê wê tefasîlê wê emnî û siyasî ne. Ewlehî. Ewlehiyet wê kabrayet wê yanî esbeqiyatê wê rastî emnî û siyasî ne. Yekem şit terkîz bike ser îtîfaqiyeta xwe emniyê navbeyna Iraqê û Îranê ya îtîfaqiyeta mangê 2000 mangê sê tebadula hecmê ticariyê yanî hemî tiştê bête kirin gayet emniyet e. Bo me gayet emniyet niye li Kurdistanê rastî. Bo me çi? Bo me gayet emn û seqamgîrî ye. Kurdistan ne bi te mehwerek yan be bi te mel'ebeke siraet nabeyna Îranê û xisûmet wî kî bin xisûm. Yani xisûm da Bexda biyê. Aslan Bexda bî te temam rastî. Kî ne xisûm xisûmet Îranê tem muarezek Îranî heye. Berî vê îtîfaqiyeta emnî nabeyna Iraqê û Îranê bite kirin teqrîben ser naticê wê îtîfaqê 77 meqeret muareza Îranî îmma dîr kiriniş hidûdî an hatine halgirtinê Yanî me nevêt Kurdistan bi te saheyeka tehdîda eqlîmî bû ne hîç welatekî dirawsê Tirkiye bit yan Îran. Bes me nebêjî çi me nebêjî tinê bin. Me nebêjî eynî karî eynî katîş me nevêt ew jî me hesêb kin biyen û em dijmin bi wan qesf û dron û milîşyatê xwe bi kar bînin li Iraqê dijî Kurdistanê ev e cihê daxê bû me. Me divêt em bijnan bira em cîranîn me eleqetekî mitewazin divêt me rêzgirtin divêt Em çi cana bîne xeter û tehdîd bûwa, temenna dikin hîn vê têbigehin û bê guhê xwe nedine bêbexta wextê axiftina li ser me dikin, hîn ji wan bawer kin yan hîn hizir kin em dê bûwe bîne sahekî dijî we. Em welatekî dirawsê ne, Îran welatekî 1000 û tiştek kîlometra hidûdê muşterekê hîna bêne Iraqê û Îranê. Sêgûşa elaqatê di Îranî û Iraqî beşekî giring ji vê sêgûşê Kurdistan e û Herêma Kurdistanê ye. Doktor ez zivirim me ve axiftina te dest pê kê biya urfek. Piştî zerûriyetê urf têt yan jî urf tiştekî asayî em gela mezin wernegirîn. Ez ez bi xwe bo çûna min şexsî gelek mezin wernegirîn yanî êk bêt gelek bo me tiştekî baş e babêt Kurdistanê bibînit û cihen lê wecih tu bibînî gelek naxweş e bo me li Kurdistanê bêt pizişkiyanî îtîfaqekî bikit li Bexda Ger Reis Wizera Iraqê mehzerê îtîfaqê bi me bêt bêjte me vê tenfîz kin. Ema heqîqet bû. Yanî em negihiştine wê heddî li elaqatê xwe hed nabeyna Bexda û Hevlêrê de ta wê ji ber em xwe nabînîn. Em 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 ne terefek istirayî û em ne tabiek istirayî. Heta nûkeyê biye urfek biye nehu okey. Tu hatiye Bexdadê ya Kurdistanê, tu hatiye Bexda hera Basra, ne hemî Iraq hemî ne tenha ji ber Iraqê tê îzbatkirinê Iraq hemî Ne Bexda ye û Iraq hemî ne Şîe ye. Tu berê xwe bidî dihî heta evro sunna nerazîbîneka xwe gelek gelek diyar kiriye. Bû 40 wefda îstîqbala axayê pizîşkanî sunnetê danînin. Min guhê xwe da teslîhê gelek e û heqîqet heqê wan e. Dibêje te okey em jî mikewneke esasî ne li vê mujtemeyê pêwîst e bide dirê. Bo me Kurdistanê bu'dekî tirê heye. Îranê ji muhtacî tê de bête Kurdistanê bêjit ev îtîfaqê me heye me divêt hîn hevkar bin bo me. Li ser dergehê sinûrî te çend nuxalê sinûriyê te heye, te tebadila iqtisadî heye, te melefê emniyê heye, dinyayekî Îranê divêt ji pênc teqrîben 5 ta 7 milyar dolara tebadila ticarî ye digel. Divêt bigehîn te 20 milyar dolara bê Kurdistan. Heqîqet nayê te ev ev hedefe nayê tehqîqkirinê. Hedefekî zorî berz e, hedefekî giran e tu bêjî ez ê tebadila ticarî kî me 20 milyar dîlar xilalê 2025 ê ji heftê ta 20 milyarî bîdon Kurdistan nayê te kirinê û eynî katîş Bizaa Îranî neşit minafesa bizaê Tirkê til menteqê ne Tirkî bit ne Îmaratî bit ne Siûdî bit dê dermane wergirim. Dermanê Îranî neşit mişe ya minafesa dermanê Siûdî bikit an dermanê Urdunî bikit. Carê berî bazirganî aborî em bîne serê mijarê wate gotî li destpêkê jî giring e ewlehî ji hemiyê giringtir e. Mesela wekî gela cara axivneke Kurdî dibêje destê binberiyê mesela Kurdî. Yanî ka çawa Kurd şeyne hevsengiya hêzê parêzin bû demê dibê jî çi bikin bû parastinê. Ew gropên ew metirsî li ser xwe dizanin ku yên Rojhilata Kurdistanê ne ser sinûr in. Ê Kurd jî ne divên Kurdên Bakur bêne armanckirin ne jî yên Rojhilat yan jî yê her cihekî. Kurd çi bikit ev hevsengî aha wisa ya parastî be. Yani Min te bêjim. Ne peywendî gel wana têk çin ne Kurd bêne kuştin. Bi waqea ne qise bikeyin. Kurd Ez bi xwe dibêjim em mutaatifin gel hemî kêşeyên Kurdî her çar parçeyê Kurdistanê bes di gele ciha de em birane bes em ne şirîkîn. Rastî em birane li melefê siyasî de li her çar parçeyê Kurdistanê bes em ne şirîkê têkîn. Em ne şirîkê têkîn yek. Em çênabit Ezmûna Kurdistanê bike me qurban bû her parçeyekî tirî Kurdistanê bête kirinê ebeden. Temenna dikem he ta heddê ke PKK divêt vê miadelê cih bînitin, PKK divêt Kurdistanê bikite Herêma Kurdistanê hemî bikite ecenda xwe û û ecendeyekî newazih bo min bi xwe cihê şikê ye û bo gelek siyasetmedarên Kurdî cihê şikê ye. Eme îsbat kir li Tîfaqa Emnî de biennehu biraderên Kurdên Îranê, miaraza Kurdî li Îranê Aqiltir e ji herçî muarezeyekî kurdî li parçeyekî tir bit, ji berzanî bê ene û heker em pêtiviya hîfazê dikîn ser emniyeta Kurdistan Herêma Kurdistan Iraqê da nekeyne hedef, em mêhvanên li vêrê. Heqê mêhvaniyê zêdetir li ser me nîne. Eme hidûdê dewlî hidûdê dewlî ye. Kurdistana Iraqê Kurdistana Iraqê ye. Kurdistana Bakur Bakur û Başûrê her yekê cuz'ê xwe xusûsiyatê xwe tên. Her yekê tehdîda wî ferq e, hecmê muşkîlê ferq e, hecmê îdarekirina sira'ê ferq e. Tu bê bêjî min wellahî em her çar parçe êkîn, rastî em her çar parçe êkîn, em dilekîn. Êk dû Bela êk êk em bira ne, belam kêşet me ferq e. Te te çar birayê ke bin birayê tên Emrîkê meşakilê wî ferq in. Biratê Nerwîcê meşakilê ferq in, biratê Kurdistanê meşakilê ferq in, biratê Siûdiyê meşakilê ferq in. Îr biraderên me li Rojava vê têge li Rojhelat vê têgehiştîne û şiyan karekî karekî cidî bikin. Biyan neho xwe parêzin ji zerbê û me jî parêzin ji îhracekê û zerbê û hikûmeta Iraqê jî. Belam Îran li vê meselê de her divê dirêjtir û dirêjtir û dirêjtir pitir dawa biket. حت المحادثات wan li Bexda min agalê ye yani her dawarê kiriye zêdetir. Tu zanî Yani mebesta te wî jî tu wekî Tirkiye biket. Yani pitir lê biket. Dawa daxwaziyekî zêdetir lê dikir ji biraderê li Bexda dibêjin li xilalê vê ziyaretê dawa zêdetir em zêdetir neşên bikin. Me nevêt Kurdistan Iraq bi sura amme ne bibite mihwerek, ne bite saheyek nabeyna Sirayê Îranî digel me arazawî ne di navbeyna Amerîka û di navbeyna te Washington û Tehranê de jî eynî kat. Me pê xweş niye yanî milîşyatên Iraqî qesfa sefarê û ehdafên Amerîkî bikin eynî kat me jî pê xweş niye Amerîka ji îxtiyala kesa bikit yan tenfîza hinde emeliyatên îstîxbaratî bikit yan emnî dikit daxilî Îranê de. Te behsê Washingtonê kir. Kurd beriya her kesî ye bo Kurdê me yê Başûrê Kurdistanê bes bo Kurda li Başûrê Kurdistanê. Îraneke cîran li pêş e yan jî Emrîkeka ku alîkariya Kurda dikit gelek pirsgirêkan. Seyr ke tu bê muadela tarîxê heker Îran qebîl kir cîraniyeka temam bû me cîranê ji cîranetiya cîranetiya Îranê ji hemî tiştekî tir muhîmtir e. Bo çi? Tarîx amilekî mutexeyir e. Siyaset amilekî mutexeyir e, bes cografî amilekî sabit e di siyasetê de. Ez neşêm 1300 û tiştek kîlometre hidûdê muşterek navbeyna Îranê û Iraqê beşekî zor Herêma Kurdistanê ye, ez biguhorim. Ez neşêm Kurdistanê ji vêrê bime Mozembîqê, Kurdistanê ji vêrê bime Swîsra. Ez cîranê Îranê me. Min mecmueyekî nuqata muşterekî hey navbeyna min û Îranê de. Tarîx e, coğrafiyet e, av e, neft e, keltûr e, dîn e. Rastî em xwe dibînîn nêzîk. Em xwe dibînîn ji hemî û heke tu bê hesab key jî zimanê te zimanekî Iranian language e. Tu bê berê xwe bidê tarîxa te tarîxekî tir e. Belam pêtivî ye ew vê heqîqetê bizanin. Zimanê me Îranî ye yan ê wan a Kurdî ye? Yan jî têkel e mesela. Lo bi te bêjim, loxetî de ba em Kurd gelek mubalexê li xwe nekin. Min şehadek heye bi lengwîstîkê. Ji wextê sêş biçîk. Ziman ew ê dî ye. Zimanê me yê Kurdî dibêjin Iranian languages. Ne manaya Îrana Îran. Îrana nû ne. Îrana Îran e, qesda Îran e. Yani okey em arî ne, em Indo-European ew ê dî ne, belam Beşekî tir mecmueyekî ziman e nek farisî. Farisî jî ji beşekî ji wan zimanan e. Yanî me gelek nuqatet muşterekê hene. Amerîka dûst e bo me. Belam heker emn û seqamgîrî li vêrê hebit, heke em nebîne tehdîdek bo emna ev welatê eqlîmî. Wela me îsbat kiriye ji notoyekê heta nû ke me nebîne tehdîdeka bo hîç welatekî eqlîmî. Nexêr welatê eqlîmî bîne tehdîd bo me. Ji notoyekê heta nû ke dijî dijî federaliyetê bîn, dijî seqamgîriyê bîn, dijî pêkvejiyanê bîn, dijî gelek tişta bîn. Temenna dikin sefhekî tir bête kirdin, temenna dikin baştir bidwaze, temenna dikin. Doktor ez ê bêjim. Di hîçî Serok Barzanî li Dastana Kurdistan ku hazir bî li Dihokê têbînî da got, Nebêjin bab û bapîr ewana ji bab û bapîrên xwe yanî ew wergirtî soza bin pê dikin û xiyanetê dikin ewana ew vekirî. Ez dibêjim ez dibêjim qezdayê wazih bî bo kê digot. Bo bo kurêt wana dê baştir bit. Mesela ke em bêjin baş e ev e rih û rişaleke wî ya kurdî ye dê baştir bit peywendî berev baştir veçin xeletiyên meselen wana kirîn yan jî bab û bapîrên wana nekirîn dîsa êdî bên nekin. Bo te bêjim di siyasetê de Heker tu bêjî hemî alemê xeletî dijî Kurda kîne me çi xeletî nekîne eme qîm ma xeletiyê ye. Qîm ma xeletiyê ye. Em bu te bêjim şiûbê di vê menteqê hemiya pêk ve me hemiya pêk ve tarîxek ne adil heye. Heke em bikolîn keş me nîne bê guneh. Heker em dîv biçîn Keş me nîne bê xeletî. Ya me gele cara xeletî hatiye nivîsîn. Em ne ne me jî xeletiyê dikirîn. Ji bilî xeletî. Lazim em wazih bîn. Tu zanî em ê digihiştine merheleyekê em bes secdire û nîfaqa qewmî û dire. Nexêr me xeletiyê dikirîn, nexêr me jî tiştê dikirîn, nexêr me jî tiştê nebaşê diheyn. Belam xelkekî tir zêdetirê li me kirî. Ji ber me deselat nebîye. Me quwet nebîye. Me em dewlet nebîne. Evro merheleyeka qonaxeka tir e. Evro targêt Bo me hemiya pêdiviya li menteqê hemiyê çi bid, ne kî bira mezin û kî bira biçîk e. Çawa ez iqtisada wila hawlatiyê xwe baştir kem? Çawa ez perwerdek baştir bo hawlatiyê xwe deynim? Çawa ez astî wê tenduristî bilindtir kim? Çawa ez bişêm jiyanekî xweştir? Yanî ta heddekê qûn bere wê qonaxê çin hindekê diheyim wesa tê digehin. Çawa ez tê bigehim xelkê min Mirtehtir bijît. Çawa ez tê bigehim ser û çavê te geştir û xweştir bijît vê jiyanê. Hindek wisa te digehin, tu çawa te digehî doktor? Ez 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 temenna dikim vê bes heta nûke min eve nedîtiye eve umniyete bû me hemiya pêk ve em karî dikin vergî. Me li Kurdistanê ev boçûne heye belam xelkek Me nabînet wesa xelkek rastî rastî me dibînet tehdîdek bixwî em ne tehdîd. Bes meseca me muhîmma me gelek gelek zehmettir e bira. Lazim em li mejiyê wî xelkê bidîn bêjinê bara em bira em ne ewîn ewê te kirît mejiyê xwe da. Ez ne ew tehdîdim ewa tu bo min hizr dikî bawer ke min nîne. Me ji zofek heye. Muşkîla me miletê di em ê digelijîn risîvera wan atila yan têk çûye ji ber gelek gelek xwe bînin. Gelek gelek xwe dibîn nebînin. Em miletekî biçîktinî ji wan em mihtacî hiwarekî şiûer her çar şebê di esasê vê minteqê ne. Bo çûna min. Şiar hiwarekî temamen ne nabeyna siyasiya de nav nuxba întixabî nuxba nuxba museqef de. Em mihtacî hiwarekî ciddî ne di nabeyna em pitir têgehiştin. Ema em teqrîben kurd pitir 4000 sala 5000 sala vê minteqê jîn bes heta nûke me neşiyaye em guftûgoyekî cidîtir bikin gelê ku dûr vê minteqê. Ji ber hindê ez dibînim temenna dike merheleyekî tir dest pê bike di elaqatê dî. Ji ber dûmahîkê. Tu 500 hezar şera bikey dûmahîkê her dê danîşê ser mêza mufawazateka dixîrî. Baş. Li Bexdayê jî ew mijar ewlehiyê germtir û berfirehtir hatiye behskirin çikî mesela şerê Îsraîl û Hemasê hebûye. Li Hewlêrê jî mesela ewlehiyê eger ji bilî sinûra rengê ew jî hatibe behskirin. Îranê tiştek li ber e bi cidî li nizîk bi taybetî jî yanî Bexda jî beşdar be di vî şerî de çi bi alîkarî bi ax. Seyr ke umniyeta Îranê ew e min dî berê xwe da sehafa Îranî ev rû spêdêş rastî yekem şit Îhtîmameka ciddî ciddî bi siyaret ziyareta reîsê cemhûriyeta xwe nedayne bo Iraqê hemiyê. Nek wekî bi germa ku Bexda û Kurdistanê bas kirî, Îranê bi xwe bas nekiriye. Nuqteyekî tir cezba întîbaha min kiriye rastî reîsekî yek ji endamê perlemanê wan dawa tiştekê diket qet mantiq niye. Ez yani dibêjit hudûd nabeyna Iraqê û Îranê da nemînit. Nexêr me pê nexweş e hudûd nemînit. Me divêt hudûd bimînit, me divêt hudûdekî muşterek bimînit. Ez diaxim ke Iraqî. Rastî. Me divêt hudûd bibînit, elaqetekî muşterekî mewzûn bibit Îran Îran e û Iraq Iraq e. Em ne hedîqa xelfî ne. Eve çi delalatê tu hene? Eve bû te îradê îtbat kir, te basê şerê Xezze dikir. El şerê Xezze Iraq heta Şîeş temenna nakin bine bi terefek lê ji ber ne ciddiyetekê li mewqifê Îranê de dibînin bêjin em ne mecbûrîn em û Îran her du pêk ve xwe bikeyne qurbanên Filistînê an xwe qurbanên Hemas. Îran Îsraîl tehdîdeke bû hemiya li menteqê rastî bes bêjit me tekafuekî wanî ne em vî şerî gel Îsraîlî bikîn û em şerî feydekî em ne mecbûrîn em ê şera têr bîn. Em şera mihwerekî esasî ye. Taban du sebeb lê hene. Yekêk li em bo îstihlaka mehellî ye. Daxilî Îranê de ji ber mewzûakî gewre ye ev babete. Heqîqet ji mesiceke bo welatê diyên erebî û taybetê îslamî biyene û seyr kin heta nû ke em in serkêşê vî meseleyê vî vî melefê temam em în muhtem bi Xezze. Belam eynî kat li Washington jî û li Îsraîlê jî roj bo roj diyaritir bibit biyene û serê marî Tehran e. Serê tehdîda bû şerê Xezze Tehran e, xetera esasî Tehran e ne Hemas e. Eme bo me ke Iraqî û ke Kurd, mesê boçûna min ew e em çi ca temena nakin û ne me divêt jî û ne me îstîdad jî heye bîn beşek li vî sirayê menteqê yan Kurdistanê yan Bexda yan Iraq bibite saheka sirayê nêwdewletî yan Gelek îqlîmî. spas şirovekarê siyasî siyasetvan Doktor Mihemed Îhsan gelek gelek spas Zor gelek zor xêr. spas bila. Her bijî. Ser çav.